Ji bo gotûbêjkirina vê mijarê gotûbêjekê digel berêz Ehmed Elî şirovekarê siyasî ji Dusseldorfa Elmanyayê dikeyn. Berêz Ehmed spêde baş tu bi xêr hatî ji bo Kurdistan 24. Yanî pirsa giring eve ye çima Tirkiye û pkk xak yan axa Rojavayê Kurdistanê dikene xala yekalîkirina nakokiyên xwe, sedem çi ye? Sibha we bi xêr û silav û rêz ji we û ji hemû temaşevanê Kurdistan 24. Di serî de Tirkiye xwest ku manevrakê bike yanî munawerakê bike. Piştî gevajê ku di Rojhilata Navîn şerê ku Îsraîl li Xeza û Lubnanê û Îranê re dike. Berî wê me hema bihîst ku Erdogan daxuyanî nîşan dan ku ev şer wê bê ser sînorê me û muxetetek heye ku Kurd bigên mafên xwe ne tenê di Rojava de, di Bakurî Kurdistan de jî. Ji ber wilo Dewlet Bexşelî di li ber kamîrê cîhanê û ê Tirkiye di parlemanê xwe de dawe kir ku fitneyakê têxe navbenya Hêzên Kurdistana Tirkî û ser serê wê em bêjin PKK û ew dawa wî hemû çik yanî berçav bû û di wir de yanî tektîka wî bi ser ket. Rastî zanîbû ku parsûn hene gelekî sis û sis in û zû wê wê vê tamê bixwin wê vegerînin. Wê bersevê bikin li wela pkk em perçe nabin, em zeîf nabin, sîlahê xwe teslîm nakin. Ew ew operasyona li Enqera çêk bû netîca wêna ku bêje em sîlahê xwe danaynin bê qeyd û şert û bê ew yani evaha Bandorek gelek mezin li wan wan eqliyeta Tirkî ya ku berê ber me nayê. Baş e kak Ehmed. Kurda bike bes çima deqakê. Pirsyar ew çima Rojava Kurdistan. Erê erê. Ji ber ku Rojavayê Kurdistan hêzek li ser erdê ye û dibîne ku ji dervî kontrolê Tirkayê û dewletê heremî ye, ew e mistehdef berûlo armancê xwe serekî ew e jêr jêrxaniya vê heremê yanî bixe û û Baş e kak Ehmed. Ji aliyekê ev çend rojek in Yanî Banka Aştiyê tê kirin, çareseriya pirsa Kurd li Bakurê Kurdistanê tê kirin, taybet di navbera AK Partiyê û îtir Kurdan de bi şêweyekî giştî li Tirkiyeyê. Îtir ji aliyekê pirsa aştiyê û çareseriyê tê gotin, ji aliyekê din ve Kurd têne armanckirin. Yanî ev çawa dibîtin? Aya Yanî asayî ye ji aliyekê tu hewla aştiyê û çareseriyê digel Kurdan de di nava welat de lê li ser sinorê xwe tu jêderên jiyanê yên xizmetguzariyan ji nav bibey û Kurdan bikujî? Nexêr, Tirk hûn zanin ku yanî qebûl nake heta îro raya giştî ya Tirkî Kurd û Kurdistanê wek fikre, wek milet, wek waqe ne di Bakurê Kurdistan û ne ti devera din qebûl nakin. Ji ber wê yekê hemû tiştî ji xwe re destûr dide ku dijî miletê Kurd qediya wî pêk bîne. Ji wek me anî ziman yanî bin wê zexta givaşa ku çêbûyî di Rojhilata Navîn de mubadere dike ku ku yanî fesak aştî û ev du alî di hundirê siyaseta Tirkî ji zû ve heye. Ji aliyekî din vê aramiyê û aştiyê dixwaze, ji aliyê din şer hêza Kurdî dixwaze. Lê ew prosa ku çêbû bi rastî prosak. Şermezar e aliyê Kurda de ne ciyê Baş e kak Ehmed. Yanî çawa dibe yan nerîna we çi ye li ser vê yekê? Pkk di nava Enqereyê de karekî terorî diketin yan êrişî ser saziyeka dewletê diketin. Li hember vê yekê ku dewlet êrişî ser PKK'ê biketin, diçe êrişî ser Rojavayê Kurdistanê ketin. Çima yanî boçî xelkê Rojavayê Kurdistanê baça xirabkariyên PKK'ê bidetin? Bêguman e ku ev hicet e a Tirka. Tê di serokê Qesede birêz Mezlûm Ebdê daxuyanî da yekser ku ti eleqeta me bi karê Bakurî Kurdistan tune û ew karê tevgera Bakurî Kurdistanê ye û çêr PKK dike. Baş e kak Ehmed. Kewate Hing weke şirovekarekên siyasî hing di wê baweriyê de ne ku ev gotgotên pirsa aştiyê û çareseriyê niha li Bakurê Kurdistanê ku tên gotin ketîne rojevê de hing di wê baweriyê de ne ku pkk rê bidetin ev pirse ser bigirîtin. Xwe li sala 2012 û 13 jî dema dest pê kirî proseya aştiyê û çareseriyê bi serokatiya Serok Barzanî Yanî wî demê jî her pkk bû ku di nava Bakurê Kurdistanê de çûn polîs kuştin ji bo vê çendê ku ev proseye ser negirî. Hing di wê baweriyê de ne ku vê carê pkk vê proseyê bihêlîtin ku ser bigirîtin îtir dawî bi kuştin û xwînriştinê bêtin. Bi rastî divê ji her du aliya me ro lê binere. Aliyê pkk jî teyar in henin û wadih e ku ne ne pê re ye. Tirk jî piraniya wan jî ew jî ne pê re ye. Lê wê gavê jî şaş bû û ana jî şaş e û par jî nefsa prose çêbû yanî êrîş hat ser dezgehek emnî Tirkî li Enqera. Ev hicet dest em teslîmî Tirka dikin pê êrîşî cihê me yî saxlem bikin û cihê hey saxlem Rojavayê Kurdistan e û jêrxaniya wê yî gelê Rojavayê Kurdistan. Ev firset divê em bernede heger Heger Tirk yek sedî bixwaze gerek Kurd deh sedî bixwaze, 50 sedî bixwaze ku firsetê bikar bînin. Ne heceta peyde yanî ka çi bi ser xist ev mesele hinkê. Ez ê ka derewçîn der dewlet Bexçelî derewçîn derxe bi dawa wî. Heger derew derew dike teban heger bi rastî bêje di sereke wê Wê wan muxatabên Kurd di zindanê xwe de azad bikin. Ser serê wan Demirtaş. Zor baş e. Birêz Ehmed dest xweş. Ocalan derxe û zemanek diwelî û diyalog wek ez zanim berî di sê meha diyalog dizî çê dibin li Ewropa bi navbeniya yanî sulta Tirkî û nûnerên PKK li ji derve daxuyanî Fayiq em bêjin di wê derheqa ha de derketin wellahî Abdullah Ocalan ne ew e qerarê distîne em distînin. Teban ev hemû çik nakokî nin diktirê him nav Kurdan û di nav Temam dest xweş Berêz Ehmed. Spas Ehmed Elî şirovekarê siyasî ji bajarê Dusseldorf yê Elmanyê di gel me de bû. Gelekî spas ji bo şiroveyên te.